Sadullah Aydın, Doğru Haber. Dost sexte Filistiniyên tîran bi Siyonîstan re davêjin heman cihî. Ümmeta İslamê û heta xelkên mazlûmên cîhanê yek ji rêveberê xwe yên mezin şehîd dan. İsmaîl Haniyê ne tenê ji bo Filîstînê, ji bo hemû gelê mazlûm û bindestên cîhanê windayîneka mezin e. Loma bi milyonan kes hesrên çavê xwe ji bo wî direjînin. Serfermandarê Hizbullahê Fuad Şukur jî ji bo ümmet û berxwedanê windayînek mezin e. Nasrallah di daxuyaniya xwe ya rojên borî de ji bo wî gotibû şexsiyetek wisa ku piştî şehîd İmad Muğniyetê. Ümmeta İslamê dibin êrîşek mezin de ye. Hêzên Rojavayî yanê hêzên alema Xerbê yên xirab ên bi pêşengiya Amerîka û îtîfaqa xaşperestên Siyonîstên ku tu xeta sor li alema İslamê nehîştine. Romet, İzzet, heysiyet, namus, heybet her tiştî kirin bin lingan. Dijmin tu şüphe û gumanê nake ku li paytextê Müslümanan şehîdên herî pîroz şehîd bike. İjar dijmin çawa vê yekê dike û vê cesaretê ji ku digire? Helbet ji tevger û hereketa bihev re bihevgirtin û ji belavbûna Müslümanan. Belê, hemû bihev re tev digerin û hereket dikin. Amerîka, İngiltere, Fransa, Almanya, Yunanistan, Rum, heta Hindistan, Japonya û qarakola wan a pêş ve çeteyên Siyonîst ên terorîst. Bihev re û bi seferberkirina hemû imkanê xwe serdestiya teknolojîk û saziyên îstixbarata êrîş dikin. Wan behra sor, behra navîn, herêma kendavê û behrên din ên der û dora welatên İslamê bi gemiyên ku teyareyên şertê de tijîne tije kirin. Heta keştî û gemiyên mezin ên silahên ku serê wan bi nüklerê hatiye dagirtin şandin û vê şandinê berdewan bikin. Li dijî İslamê, alema İslamê û şaristanî û medeniyeta İslamê şerekî topyekun îlan kirine. Jaliyê din cepheya berxwedanê bi tena serê xwe ye. Yek welatekî İslamê tune ye ku bi to wayê fiilî eskerî destek û piştgiriyê bide Îranê. Hizbullah, Ensarullah, Hamas û hereketa Cihada İslamî li welatê xwe jî li dijî hêzên ku bi dijmin re hevkariyê dikin şer dikin. Ji xwe alîkariya cepheya berxwedanê nakin, gelek welatên İslamê hene ku alîkarî û tevgeriya Amerîka û îtîfaqa Siyonîstan dikin. Fetih û rêveberiya Abbas bi Siyonîstan re li Hamasê dixe. Di zindanên rêveberiya Xwesera Filîstînê de bi sedan endam û mensûbên Hamas û hereketa Cihada İslamî hene. Dîsa gelek füzeyên ku Ensarullahê li dijî Siyonîstan avêtine ji teref rêveberiya rejîma Saûdî ve tê imhekirin. Li Lübnanê hinek rêxistin û kom hene ku Hizbullahê wek dijmin dibînin û qatilên Siyonîst tercihê Hizbullahê dikin. Mısırê rejîma Saûdî emirtiyên Erebên Yekbûyî, Ürdün, Behreyn, Kuveyt û gelek welatên Ereban û İslamê suîqestên şehîd İsmaîl Haniyê şermezar nekirin. Rêveberiya Xwesera Filîstînê tevlî merasima cenazeya İsmaîl Haniyê nebû. Ji xeynî Tirkiye û çend welatên din cinayetên rejîma Siyonîst bi dengekî bilind şermezar nekirin. Baş e, em ê Îranê rexne bikin. Li ser zafiyeta ewlehiyê em rexneyan bikin û biaxivin. Lê divê hinekî wijdan û însaf bi me re hebe. Aniha Îran tenê bi Siyonîstan re bi fiilî şer dike û hereketên berxwedana İslamî bi çek û silahan destek dike. Gelo ev kîn, nefret, dijminantî û neyartiya bi Îranê re çi ye û çawa ye? Divê hûn bang û gaziyê ji bo wehdet û yekîtiya ümmetê bikin. Gazî û bang bikin, hêzên xwe bi berxwedanê re bikin yek. Lê her car agirê fitneyê geş dikin û tîrên kîn û nefretê li şûna Siyonîstan ber bi dijminên Siyonîst ve davêjin. Gelo hûn çima vê yekê dikin? Dev ji axaftinê xwe yên fitne û fesadiyê tijene berdin. Dev ji gotin û axaftinên zarokên ku ümmetê bi hevdû dixîne û tov û toxmên kîn û nefretê di dilan de diçînin berdin. Ma tu nabînî, ma hûn hawqaskorin ku hûn hewesa dijminê qirêj a îstîlakirina hemû alema İslamê nabînin. Ma feraseta we aqwase ku nabîne rayedarên rejîma Siyonîst ji serokkomarê wê ku hatiye hilbijartin re çi dibêjin? Gelo ev feraseta we çawa aqwaskor bûye hûn êdî nikarin tu tiştekî bibînin? Neteweperestî, mezhebperestî û piçûxistina welatên dinên İslamî û dîtina xelkên Müslüman ji xwe re weka raqîb û hevrik xizmeta emniyeta serxwebûna vî welatê nake. Çima hûn naxwazin fehm bikin ku çareyek tenê heye ku ew jî yekîtî ye? Çima hûn ji gelo xelkan vedişêrin ku emniyeta Tirkiyeyê bi emniyeta Îranê ve girêdayî ye û emniyeta Îranê jî bi emniyeta Tirkiyeyê ve girêdayî û mezintir e? Heqê ji vê xelkê re wek batil jî weka heq nîşan didin. Êdî bes e, dev ji xizmeta dijminên ümmetê berdin.